Ev siyaseta han ya ku dihêlê Kurd ji deverên xwe li ser erd û warên xwe birevin ji tirsa girtinê û leşkeriya neçarî û nizanim çi û dihêlê di heman demî de Erebên Xamar û ê deverên bajarên din li deverên Kurda bimîne. Ev siyaseta kî ye? Dema xêr ez hêvî dikim ku deng niha zelal bê. Belê, zelal e, fermo. Bi rastî xwişka Bihar tê xuyakirin ku ev siyaseta hanê her wiha nakeve di xizmeta miletê Kurd de û em dibînin jî diyar e îro roj bê hejmara xortê Kurd û gênc Kurd ê ku bajar û bajarokê Kurdî dev jê diqerin û dibine penaber li Başûrê Kurdistan, Tirkiye bin ê ku xwe dikarin bigihîne Ewropa dibîne Ewropa jî yanî hejmar zêde dibe û ev siyaset yanî tev jî ev ev en. Kak Jiyan dengê te qut bû. Eger dengê min hate belê. Diyar e cem te kak kak Jiyan eger maykêt nêzîkî devê xwe bikê tiştekî wisa ji bo dengê te zelal were. Dengê te baş tê bes hema qut dibe sanîkê doa. Fermo. Baş e niha dengê min wilo baş e zelal e? Gelek gelek baş e fermo. Belê. Diyar e ku bajar û bajarokê kurdî îro roj ji xort û gêncê kurda vale dibin. Ev siyaseta henê jî bi rastî ê berpirsyar di ber de Partiya PYD tenê ye û tevdemê ye ev a ku niha hatiye avakirin li wê derê. Û ev îdara kantona a dê xuya kir ku gelê kurd ne razî ye ji vê na. Ku gelê kurd razî be ji va kantona û ji vê îdara Îdia ku li wir dike ber nebû ba dev ji welatê xwe nebardaban. Em zanin ku yek bibe ji ber bi rastî tiştekî herî xerab e dinyayê de ku însan mecbûr dibe ku bibe penaber li welat nedî. Lê bes xuya ye wexta ku êş û tehda ku digihê miletê me geleke dihêlê wîna kevê ji dervê welatê xwe. Îro berevaniyê PYD'ê dihêlê xelkê miletê me yê Kurd tênê berevaniyê dike wana dixê Di şerna de zarokê xelkê dişêne şerna de û têne kuştin. Weke çilo rejîma Be'es wextê ku zarok dibirin xortê Kurdan dibirine eskeriya Sûrî û dihat kuştî terf ehlê xwe de û nizanî bi çilo hatine kuştin. Heta ku PYD karekî hevbeş bi gelê miletê Kurd re neke û partiyê Kurdî, tevgera siyasî tev jî ne muşterek bin wê ti kes baweriya wan a bi siyaseta PYD'ê newê. Îro partiyê siyasî tev jî ne razî ne bi PYD'ê. Îro civata me, civaka Kurdî Sûrî bûye du parçe. Parçek PYD'ê re ye û parçek ne PYD'ê re ye. Îro ew sînor hatiye resman bi rastî. Belê kak Jiyan, metirsiya vê yekê çi ye li ser demografiya deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê? Bi rastî metirsiya vê ne diyar e ku ev kar wilo berdewam bibe û tevgera siyasî ya Kurdî bi taybet Encumena Kurdî nikaribe ti karî di ber de bike yan ku tiştekî bike vî tiştî bisekinê wê xerab e gelekî em dizanin gelek tiştê wilo hatibûn ser serê Filaha hatibûn ser serê Aşûriya û wana vale bûn û heta niha jî cihê wana tê de nîn wê wilo li Kurda jî werê. Kurd ro ê ku giha Ewropa û nema karibe vegerê vê derê ê ku zarokê wî neçêbûn jiyana wî ne li vir ava bû wê zehmet bû ku karibe vegerê welatê xwe. Ê ku çûne Tirkiyê wisa, ê ku çûne Kurdistana Başûr wisa û mintîqa bi rastî ez ji te re bêjim roj bi roj çalakvan û welatiyê me bi me re dişte ji Qamişlo, ji Amûdê, ji Dirbêsiyê, ji Dêrikê dibêjin ji me re tu derdikevî nava sûka, tu derdikevî dikana, tu derdikevî zangoya, tu kesî nabînî Kurd a. Tev ê hatine wê derê Ereb in. Gerek Ereb hatine li wê derê cihê wana girtine ji bo çi? Ji bo ku Ereb nayêne girtin. PYD siyasetê xwe bes ser miletê Kurd ditebiqîn. Ser Hewamza li ser wa seytanatê ku çêkirine PYD bes xort û gêncê Kurda dikin. Wexta ku beyaniyek Krîstiyan bê wana diberdin. Fe tê xuyakirin ku hinek hene PYD bi dehftin bûlo ve ya ku PYD siyaseteke wilo dimeşêne bi rastî em hew fêhm dikin. Yanî yek Çekî bi kurdî bakê û vê siyasetê ser miletê kurd dixêne. Ne bes îro roj êrîşî medresa jî dikin. Yanî derbas zangoyê kurda dibin û gênca ji wan re dibin. Serê kaniyê ketibûn di malê xelkê de 50 mal ketibûn di nava wana de û zarokê wana ê neqeba 18 sala de û seh sala de birin. Ev xêrî ê ku dibin 18 sala re jî dibin û bi eqlê wan leyîzin di rêya medarisa wana de. Belê. Belê kak Jiyan, di raporê de jî diyar bûbû karê bazirganiyê dikirin çi ji sewala çi ji neftê wan ji DAIŞ'ê bo deverên Kurdî. Bandora vê yekê çi ye? Yanî ev çi çi bandorekê dike li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê? Rast wê yanî wexta ku em dibêjin ji menatiqê DAIŞ ê ku Dêrezora Reqayê xêrî wê nane bi aliyê bajarê Kurdî ve tên û kesên xwe jî bi xwe tên û sewalê xwe bi xwe tên û karê xwe bi xwe dikin. Ê bibin yanî Hafiz Esed em gelekî rexna lê dikin ji ber ku hinek eşarî xemer anîbûn li cem me. Îro bawer dike ku bi qasî ew kesê ku Hafiz Esed anîne derbî 10 cara bike kes wilo ketine di bajarê Kurdî de. Wê di pêşerojê de wê bê problemek ji miletê Kurd re. Wê nikaribe miletê Kurd cihê xwe li wî welatî bigire wexta ku evana ketine cihê wana de em bi opozîsyona Sûrî re danûstandinê dikin bê em çilo mişkila mexdûriya hel bikin û bi awakî demokratîk bi awakî ku tade li wana jî newê û erdê Kurda vegerên ji wana re lê bes mixabin PYD ji alîkî dî ve dibîne ku bê sedem ku ji wa hejmarê ku hatîn bi 10 cara û 20 cara jî bêhtir derbasî bajarê Kurdî bin. Wê miletê Kurd wê bigihê encamekê wê nikaribe va kesa ji wir derxî. Rastî yani ev hê metirsiyê cem e pir jî. Bajar Kurdî cêta xwe dixwestirin. Belê. Belê kak Jiyan yanî ev erebên xemirê tên wa dera yanî wek ku xelk jî dibînin xelk dibêjin çalakvan ji hundir ji mer dibêjin dibêne diçin eskeriyê kesûkarên xwe li wir tînin cihê xwe li wir xweş dikin ev leşkeriya neçar ya ku PYD wan ragihandî wa nabin wa berdidin bandora vê yekê çi ye û gelo di pêşerojê de wê Kurd yanî eger ev erd birin li wir man wê Kurd karibin erdê xwe dîse vegerînin? Bi rastî zehmet bê yanî weke min gotî ji te re em danûstandinê bi opozîsyona Sûriyê dikin em her wiha danûstandinê bi kes bi rêxistinê mafê mirova ê navdewletî jî dikin ji bo ku em wê problema a mexmûriya a ku hatîn nav me de hel bikin em mixabin ne wilo hesanî tê helkirin vê wexta ku hejmar zêdetir bê wê hîn astengî bêtir çêbê ji me re di pêşerojê de ku em va kesa ji cihê wana derxin û miletê Kurd werên cihê wana. Bi rastî mijara got destpêka te gotî iştixaliya xwe kesê Ereb û kesê Krîstiyan kes nêzîkê wana nabe karê xwe dikin xebata xwe dikin têne li wir dişixulin ji derveyî bajarê Kurdî hatine jî li wê derê ti kes nêzîkî wana nabe bes miletê me yê Kurd nêzîkî wa dibin û wana dibin û siyasetê xwe li ser wana tebiqênin ev di berpirsiya dibê cihê berpirsiyê cem me. Çima PYD li ser miletê Kurd tenê bi navê li Umet Demokratiyê dibakê û kesê me xortê me yê Kurd têne kuştin di ber vê berevaniya ku ew dikin yan ber va şerê ku wana dibine li Tel Hemîsê li Tel Birakê û piştî demekê jî wa bajarê ku xistî di bin destê xwe de teslîmî rejîmê dike. Ev xûna xortê me yê Kurd di ber çi ve diçê? Ev cihê berpirsiyayê ye. PYD dixwaze ku gelek li wir bê, miletek li wir bê, jê re serê xwe nehildê û nebê şirîkî wî na di pêşerojê de. PYD dizanê ku wê Ereb li wê derê wê nebin astengiyê jêr çê nekin. Bên xortê Kurd li wir hebin wê bêjin divê karekî hevbeş bibê. Çê nabê bajarê Kurdî di bes bin destê wana de bin. Ji ber wilo PYD dixwaze wa kesê ê ku ne pê ve girêdayî yan ku ne ji pê re ne wana derxê ji derveyê welat wana koçber bike û wê mentiqê hew bixê di bin destê xwe de weke çilo rejîma Be'es wexta hate ser hukmê Sûrî rengekî tenê çêkir îro roj PYD dixwaze yek reng tenê li bajarê Kurdistana Sûrî hebin. Gelek spas kak Jiyan Omer berpirsê ragihandina şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê ji Elmanyayê tu li gel min bûyî gelek spas.